Dît go vala bûne hemî tax û her derê bajêr û vala mane kuçe û hawîrdor li jor û li jêr. Û dît ko tenha û vala ne bexçe û bostan, bê mirov û bê perî mane hemî hewş û eywan. Dizanî ko zeman her tim bê eman e, got rabe dilo ev ecêb zeman e. Fersendeke xweş e ku em biçin û bikin geşt û seyran, da em temaşe bikin li lawirên kovî û li teyran. Û binêrin kanê ji wan qet hene ji me re hevder, lewra ev mirov, ev ademî bêderd in, bêderd. Me bihîstiye ku teyrek heye. Di bexçeyan de dijî. Wek rengê qijakan reş e bextê wî jî.